Silav rojbaş hevanno. İro mudxwas ez basa wê bûyera guhdarîkirina muzîkê û terorîzma polîsên dewleta Tirkiye li hemer malbata Kurd bikim. Mudxwas ez vê meselê mezin jî bikim û weke manşet bixim ser vê vîdeoyê. Yani mijara me ya esasî ev be lê ji bo xatirê vê pêvajoyê û her wiha ev ji ber ku meselekî hestiyar e dibe ku takê kesî be min nexwest ez mezin bikim û bibe sedemê provokasyona jî. Merû dikare meselê sor bike, mezin bike, ez dibêjim qey nehewce. Polîsên dewleta Tirkiye ku bi nijadperestî, bi şovînîzmê perwerde bûne, her firsendê de êrişê Kurdan dikin. Dema ku muzîk were guhdarî kirin ya jî tiştekî ji bo Kurdan çêbibe, tehemûla wan tune ye. Ew êdî li gorî pergala wan ya perwerdê ye. Yani carnan polîsên genç ciwan hene. Hakikaten ne suçî wan e. Dewleta Tirk wisa ye. Wisa perwerdekirine. Îro em ê behs bikin hinekî. Bi qasî agahîn ku me stendine jineke li ber weldandinê yani jineke ducanî bîye hedefa polîsên dewleta Tirkiye. Dema muzîk guhdarî dikir malbata wan. Ez ê nû çê ji were bixwînim. Lê niha giran nexweş e. Xestexanê da ye. Dibe ku di saetên pêşme de xeberên xweş jî werin, xeberên nexweş jî werin. Lê pitika di rehmewî de jêgirtine. Ez bawer dikim dijî. Ka nûçeya Dawît derbarê malbatê de ez ê ji we re pêşkêş bikim. Wekî din ji Sûriyê hin agahî nûçe hene. Pêşiye dixwazim emîn bim tona dengê min ji ber ku me îro du mîkrofon bikaraniye. Yek ev e, yek jî ev e. Eger kalîta deng hûn bêjin baş e, ez dixwazim dengekî sûper hebe. Ez hema dest pê bikim. Daxuyaniya Ehmed Türk jî gelekî balkêş e di derbarê qayyûman de jê tê pirsîn. Eger qayyûm were derxistin ji Mêrdînê tu yê biçî ser wezîfa xwe na dibe îcab nake. Mesele temamê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê eleqedar dike ya dibe em bi temamî rizgar dibin difilitin ji vê sîstema qayyûm ya jî ez bi tena serê xwe nehewce ye. Dibe weke makyajekî. Yani îcab nake mirov xwe bixapîne. Yani ya baş ya hemû ya hiç dibêje Ehmed Türk. Ew jî hakikaten daxuyaniyekî esilzade ye. Yani li Bakurê Kurdistanê gelek qayyûm hene, li Tirkiye jî şaredariyên CHP'yî hin şaredariyên hevbeş qayyûm hatibûn tayin kirin. Ehmed Türk dixwaze hemî qayyûm yani pergala qayyûm bi temamî ji holê rabe. Ez hema dest pê bikim hevanno. Di daxuyaniyên wezaretê de hate gotin ku hêzê hikûmetê dest bi ketina nava bajarê Swêdê kirine. Me gotibû em pêşî bi meselê dest pê dikin. Ev du rojin em behs dikin. Hin hêzên Erebî, hin hêzên Ereb û Erebên Bedewî jî ra dibêjin û hêzên Durzû di nava wan de şer derketibû. Heta niha bi qasî 100 kes hatine kuştin. Niha herî dawiyê hete şexas müdaxeleyê Swêdayê bike herema Durziyan. Doh hêzên İsraîlê êrişê ser tankê wan kirin, karwana eskerî ku ber bi wê derê vediçû, lê digel her tiştî jî karwan xwe gihande Swêdayê, wekî hêza müdaxele çû herêmê. Niha di navbera wan û Durziyan de nîqaşekî hebû. Ez dibêjim qey Rûspiyê Durziyan, serokê Ruhaniyê Durziyan, destûr daye ku heteşe yani artêşa fermî ya Sûriyê bikeve Swêdayê. Ka em binêrin çawa ye. Gelo ev tê maneya teslîmbûnê yan na. Di vê naverê de İsraîl çima ji holê wenda bû. İsraîl çima piştgiriya xwe heta dawî nede Durziyan. Niha daxuyaniya wezeretê heye li ser vê yekê têda tê gotin ku hêzên hikûmetê dest pê kirine dikevin nava bajarê Swêdayê ew jî dibin kontrola şervanên Durzî de bû heta niha li bajêr qedexiya derketina derve hatiye ragihandin yani rewşa awerte. Wezareta Parastinê ya Sûriyê ji şêniyên Swêdayê xwest li malê xwe bimînin. Li vû tevgera hemû komên neqanûnî ragihînin dibêje. Beriya niha bi demekî kin lîderê Ruhaniyê Durzî belavokekî weşand diyar kir ku wanketina hêzên hikûmeta Sûriyê ya nava bajêr pejirandine bang li komên Durzî kirin ku çekê xwe radest bikin. Ev jî tiştekî balkêş e. Banga teslîmbûnê li şervanên Durzû kiriye serokê Ruhanî. Şer destpêkê di navbera şervanên Durzû yên li herêmê û qebîleyên Bedewî ên Ereb de roda bû.
Şam piştgiriya wan Ereban dike li gorî saziya çavdêriya mafê mirovan sor di şer de heta niha 100 kesan jiyana xwe ji dest daye kêm zêde dibe nod û neh be dibe sêd û du be sê şêst ji wan kuştiyan durzî ne 18 ji wan bedewî ne 14 jî endamên hêzên ewlekariyê yên hikûmeta demkî ne a Şamê heft çekdar jî nasnameya wan heta niha diyar nebûye. Li Sûriyê bi qasî 700,000 durzû hene nêzê milyonekî durzû her wiha li Lubnanê jî hene li İsraîlê jî hene yani İsraîl piştgiriya wan dikir heta niha hê jî piştgirî dike ama çima xuya nake ev çi sîsteme artêşa HTŞ çawa dikare bikeve Swêda û wisa bibe sedemê kuştina 100 kesan çima valahiyekî ciddî ya otorîteya siyasî heye Dî helwesta İsraîlê ya li hember durziyan ji bo Kurdan gelekî giring e ji ber ku di nava me Kurdan de gelek heval, dost, netewperest hene baweriya xwe bi Amerîkayê bi İsraîlê tînin lê wextê ku İsraîl dev ji durziyan berde tê wê manî ku sibê dûst ve aynî tiştî dikare bîne serê Kurdan jî. Rêberê durziyan Şêx Hikmet Hecerî îro daxuyaniyekê vîdeoyî belav kiriye dibêje nûçeyekî gelekî giring e deqekî hevando deqekî ez vê nûçeyê hema ji serî ve bixwînim ji ber ku heqeten ev meseleyekî nû ye çûnkî me gotiye banga teslîmbûnê kiriye niha jî mesele tam berova jî bûye dibe di bin zextê de me ev bang kiriye ez hema bînim ser ekranê em bi hev re bixwînin baştir e ne wisa em bi hev re daxuyaniyekî wî nû heye bi rêya vîdeoyê parve kiriye ez hema bînim şikirma xwe re ewsel virabin em bi hev re bixwînin baş e hem Kurdiya me pêş dikeve û hem jî em wisa bi hev re dibin şîrîkê vê bernameyê. Piştî şer û pevçûnê çekdarî yên ku sê rojan li parêziya Swêdayê ya Sûriyê di domin rêbertiya ruhanî ya durziyan ragihand ew bi kêfxweşî pêşwazî li hêzên wezaretê karê Wezareta Karê Navxweyî û her wiha Wezareta Parastina Sûriyê dikin. Rêbertiya ruhanî bang li hemû komên çekdar kir ku bi saziyên dewletê re hevkariyê bikin çekê xwe radest bikin. Ev daxuyaniya wî ya berê bû ka piştekî berova jî heye tune. Di daxuyaniyê de ku ji aliyê rêbertiya ruhanî ya durziyan ve hatiye belavkirin tê de tê gotin ji bo rêlibergirtina parçebûn, rejandina xwînê, bêsêrûberiyê, em vegera saziyên ewlehî û leşkeriyê yên dewletê ya nava bajêr bi êrenî pêşwazî dikin. Di daxuyanî de hat teqeskirin ku divê komên çekdar yên li Swêdayê li dijî bi pêşveçûna hêzên dewletê dernekevin, çekê xwe radestî Wezareta Karê Navxweyî bikin. Rêbertiya ruhanî her wiha destnîşan kir ji bo çareserkirina bûyeran divê bi hikûmeta Sûriye re diyalog were dest pê kirin, saziyên dewletê jî bi hevkariya gel ji nû ve werin birêxistin kirin. Niha daxuyaniya wî de çi heye? Dibêje me daxuyanî qebûl kir ku em rê li ber rejandina xwîna zarokê xwe bigirin. Yani armanc ew bû ku xwîn zêde neye rejandin. Berdewamiya daxuyaniyê wî heye. Em hema didomînin di heman demê de rêberê durziyan ê Sûriyê Şêx Hikmet Hecerî îro daxuyaniyekê vîdeoyî jî belav kir ragihand piştî gelek danûstandinên bi Şamê re ku em gihîştin tu encam û dilsozî di danûstandinan de nebûn. Daxuyaniya ku me demekî berê belav kir ji aliyê Şamê bi zexta dewletên derve bi ser me de hat ferskirin. We tiştek jê fehm kir? Canan cumleyê wisa hene tevlihevin me ev daxuyaniya şermezarker qebûl kir yani daxuyaniya ku zexta ku li wan hatiye kirin şermezarkirine di wê manî de dibêje daxuyaniya ku me berê demekî belav kir yani şermezarker wisa pênasê dike qebûl kir da ku em rê li ber rejandina xwîna zarokê xwe bigirin lê wan soz û peymanê xwe bin pê kirin topbarana li ser sivîlên bêguneh domandin Sûriyeyîn ji hemû olan binêrin ev roj roja çarenûsê ye bang li Sûriyeyan dike Sûriyeyên ji hemû olan bangek em bidirin ka bangekî çi ye serokê ruhanî yê durziyan ev roj roja çarenûsê ye roja qederê ye yan em ê hemû bibin Sûriyeyên rasteqîn zilm û riswabûnê ret bikin yan jî bi dehan salan
سرنزمی لبندامه و زاروکه میه لسر وی بنگه بانگی امتا توحیده یعنی درزی یا لهر دری دکم او راوستانه که برومته او راوستانه که برومته یعنی دمه که برومته ام لراستی شرکی قرکرنه ای برفره هاتنه دوی هر کسی که خیرتا دین و ناموسی دکه رابه سر پیان راوستانه که دیروکی و به هم پا نشان بده بانگی ودکم یعنی حلوست یعنی دوی معنی ده حلوسته که دیروکی و به هم پا نشان بده بانگی ودکم ای مروین خودی خیرت و رومت لهر دره جهر ولاتی مزن بچوک جن و میر دوی هون به همو درفتین خواه امکان خواه لدجی و ارشا هوانه درکبن قدقیه درکتنا درواجی هیه لسرویجی نوشه ددومه وکی دین نوردین بابا اوجی بردف که وزارت کار نفخوی یا سوریه جه تلویزیون دولت یا سوریه را اقفی دبیجه ام برسه و بانگین آلی کارگی این خلکی ددن با آلیین چلاکین لپارزگی ره دناوا هوا هنگی دنه نوردین بابا دیار کرد که آرمانجا پلان اولهیه یا کجالی وزارت کار نفخوی و پرستن بهاتی آمده کرن جنوبا سرور کرنا دستلاتاری دولتیه و بیچه کرنا کومن چکتار این نیاساییه ev meselekî gelekî girîng e hevanno ji were bêjim hêzên HTŞ ku xwe weke Wezaretên Karê Navxweyî û Parastanê pênasê dikin dibêjin em dixwazin hukmê xwe serweriya xwe yani kontrola Swêdayê bi temamî bi dest bixin û komên çekdar ên neyasayî jî ji wê derê bêçek bikin dûr bixin İsraîl eger li vê rewşê binêre rewş gelekî xeter e aynî tişt dikare were Sîrê Kurdan jî ji ber vê yekê doh me daxuyaniya Rêzder Abdullah Öcalan weşan dibêje qesede bi tu awê nikare çekan dayîne divê çekan daneyne divan şer û pevçûnan de bermayiyên Daişê ji bo colanî û HTŞ weke bermayiyên Daişê pênasê dike ji bo wisa dibêje fermandar ewlehiya navxweyî Ehmed Delatî jî ragihand ku li navenda bajarê Swêdayê ji saet 8 sibê ve qedexeya derketina derve hatiye îlan kirin Ehmed Delatî got ji bo ewlehiya xelkê sivîl divê herkes li malê xwe bimîne dernekeve derve. Niha îddiaya destwerdana müdaxeleya İsraîlê heye li aliyê din artêşa İsraîlî jî ragihand wan destwerdan di pêşhatên herêmê de kiriye yani müdaxeleyê herêmê kiriye. Berdevke artêşa İsraîlê Avîşay Adraya îdia kir ku wan li başûrê Sûriyê hinek tankên ku ber bi Swêdayê ve diçûn kirine hedef diyar kir ku ev yek ji bo İsraîlê gefê çêdike. Tamam do tiştê wisa çêbûbû ama pêş ta neçûbû ama pêşî li karwana HTŞ nehatibû girtin. Niha şer û pevçûnê li Swêdayê doh mecbura bas kir lêberê dîsa jî em wisa bi kurtî behs bikin xortekî durzû ji aliyê eşîrên erebên bedewî ve hatibû revandin bû yerê revandina tolhildanê veguherîn şer û pevçûnan di pevçûnên sê rojan de hêjmara kesên ku jiyana xwe ji dest dane sedî derbas kiriye di nava kuştiyan de sivîl hene jin zarok hene askerên bi ser hikûmetê hene çavkaniyekî ji Wezareta Parastinê ya Sûriye ji medya Sûriye re ragihand wan hêzên leşkerî Sewqê Swêdayê kirine lêberê komên Durziyan êrişên hêzên artêşê kiriye 18 leşker hatine kuştin neh leşker jî dîl hatine girtin. Rewşekî bi vî şeklî niha li Swêdayê heye ez bar dikim hate femkirin mesela Swêdayê mühim e hevanno mühim e aynî tişt dikare were Serê Kurdan ji ber vê yekê ne tenê ji ber vê yekê jî milletê Durzû jî yani kuzenê Kurdan e gelekî qedîm ê rojda navîne sibê du sibê qesede bikeve dewrî şaş nemînan qesede dikare biçe Swêdayê korîdora di navbera Derezorê û Swêdayê de veke û hêzê wan perwerde bike wan tiştana mirov dikare bide berçav jî mümkün e. Niha Partiya Dem Partî li hevcevî endamên desteya Revebir a navendî Dem Partî bawekî awerte li navenda giştî ya partiyê li hevceviya di civînê de ku hevserokên giştî Tulay Hatîmovları Tuncer Bakırhan serokatiye wê dikin wê geşedanên li Rojheta Navîn û her wiha bûyerên li Tirkiyê werin guftûgû kirin bangewaziya Rêzdar Abdullah Öcalan merasima şewitandina çekan her wiha komîsyona ku wê li meclîsê were ava kirin tê nîqaşkirin di vê civîna îro de hevdîtinên ku endamên şandeya Emiraliyê Pervîn Boldan, Özgür Erol û Mithat Sancar di nava vê heftê de bi hin rayedarên dewleta Tirkiye re bi serokên partiyê siyasî re pêk bînin ew jî were nîqaşkirin di naveroka hevdîtinê de çi heye çi tune ew ê çi nîqaş bikin
Rêv rêbazekî plansaziyekî ew ji paradayînê pêşiya xwe şande wê sibê hem bi Wezîrê Edaletê Yilmaz Tunç re hem bi Serokê Giştiyê MHP Dewlet Bahçelî re hem jî bi Serokê Giştiyê Partiya Gelecekê Ehmed Davutoğlu re bicive. Wekî din meyaka Dem Partî wê li ser van hevdîtinan jî bisekine. Çav li rêye ku berdevka Dem Partî Ayşegül Doğan di navbera piştî civînê yani. Daxuyaniyekî bide yan jî di navbera civînê de. Eger civîn pir zêde baş û Ayşegül Doğan wê daxuyanî bide kaçinî qaşkirine. Wekî din Ehmed Türk jî hate pirsîn rojnamevanan jê pirsîn eger qayyum ji Mêrdînê were girtin tu çi difikirî? Tu amadeyî biçî ser wezîfeya xwe bersiva Ehmed Türk gelekî balkêş e. Na, ez naçim ser wezîfeya xwe ji ber ku mesele qayyum temamê Bakurê Kurdistanê û Tirkiye eleqedar dike heta ku ev pergal bi temamî ji holê nê rakirin bajarên Tirkiye Ehmed Özel hemî şaredariyên Bakurê Kurdistanê ev pergal betan nebe îjab nake ez biçim ser desthilatdariyê. Ne baş e, ne layık e. Yani ne xweş e yani. Ne xweş e. Ji ber vê yekê divê pergal rabe paşê ez biçim. Eger biçe bi şiklekî mîna ku Tayyip Erdogan mafdar be. Li hin deran mafdar e qayyum tayin kiriye li Mêrdînê jî ji bo xatirê Ehmed Türk tenê ji bo xatirê pêvajoyê wisa kiriye. Ev helbesta Ehmed Türk hakikaten hêjayî pesendayînê ye. Yani dibêje yan em tev bi hev re yan jî hiç. Divê pergala qayyum bi temamî ji holê were rakirin. Behsa berdana Selaheddîn Demirtaşî tê kirin hevano doh me qismek behs kir li berê niha her roj êdî zêde ji rayedarên Dem Partiyê tê pirsîn di civîna îro de jî wê were nîqaş kirin. Parêzerê wî serî li meqamên pêwendîdar dane. Niha êdî li pêşiya wî tu astengên qanûnî nemaye ji bo were berdan hem ew hem fîgên yüksekdağ û hem jî hin hevalî din bi taybetî yên ku dikevin ber qanûna dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê ji bo serbestiya wan talîmat daye Tirkiye. Ne tenê talîmat her wiha ceza jî li dewleta Tirkiye hatiye birîn cezayê tasmînatê dibe li Selaheddîn Demirtaş vegerîne. Hevanno ev li aliyekî niha em behsa kanên petrola Amediyê bikin hatiye bombekirin kê kiriye em binêrin vê danê sibê êrişî qada petrolê ya Sersingê li navçeya Amediyê ya parêzgeha Dohokê hate kirin. Çavkaniyeke ji hêzên ewlehiyê yên Amediya ragihand ku ew nizanin êriş ji ku dirê ve hatiye. Kompanyayekî Amerîkî jî li wê dirê ye ya petrolê jî re dibêjin HKN ew jî li qadê dixebite di daxuyaniyekî de piştrast kir ku îro rast e derdora saet heftan li qada petrolê ya Sersingê teqînekî çêbûye. Lê heta niha em nizanin teqîn heqeten ji ber bombebaranê çêbûye yan teqînekî di nava wê kanê petrolê de bixwe çêbûye ji ber sedemekî nediyar. Lê tiştê ku em dizanin helberîna petrolê li wê derê rawestiyaye. Êrişê ziyanên maddî gihandine herêmê lêbelê tu ziyanên canî çê nebûne. Heta niha nehatiye zanîn ka êriş bi dronan hatiye kirin yan jî ji ber sedemeke din e. Lê ya diyar ew e ku teqînekî çêbûye lêkolînên berfireh berdewam dikin niha li herêmê. Doh bi şev jî li evê çêbû. Hûrmeleyê. Deverekî stratejîk ya Hewlêrê ye bi du dronan hedef hate girtin li wê derê em zanin bombebaran bi dronan çêbûye. Di êrişê de tu zirareke canî çê nebû. Lê li ser bûyerê şeva borî diş terora Kurdistanê di daxuyaniyekî de beyan kiribû ke ew di nava Xebatê de ne. Lê em dizanin ku ne tenê dewleta Tirk wê derê ji xwe re dike hedef, em dizanin dewleta Îranê jî di vê rewşê de dixwaze hinekî meselê tev li hev bike Kurdan bitirsîne. Êdî mesele çi ye? Ew bawer dikim tê texmîn kirin. Niha hevanno li Wanê di encama êrişeke çekdarî de bavekî hat kuştin sê zarokê wî jî birîndar bûn. Ev jî hovîtiyekî ecêb li Bakurê Kurdistanê pêkite carnan dibe ku meseleyên nava malbatan bin ji ber meseleyên danûstendina pera bin êdî çi dibe em nizanin meselekî siyasî be jî lê tiştekî heye em dizanin li rêya Armûşê
ew jî li Wanê di encama êrişeke çekdarî de bavekî hat kuştin bi tevê sê zarokê wî jî birîndar bûn. Arewşa tendurên Borî qewmî derdora saet 22 diyan li taxa Selîm Beyê a navçeya Rêya Armûşê a parêzgeha Wanê qewmî kesê bi navê OK navî wî dirêj tune ye dema bi zarokê xwe re ber bi mala xwe ve diçû li parka sîteya ku lê dima bîye hedefa êrişan. Bav li ciyê bûyerê jiyana xwe ji dest dide, du zarokê wî jî giran birîndarin, yek jî sivik birîndar e. Ev li aliyekî ya din jî hevando min li ser vê manşetê nenivîsiye lêbelê meselekî pir muhîm heye. Niha daxuyaniya dawî ya HPG heye. Em bi hev re godar bikin hûn ê bibînin dewleta Tirkiye di mesela vê pêvajoyê de çi qas samîmî ye, çi qas durist e yan jî çi qas sextekar e. Em bi hev re lê binêrin. Ez bê şîrovê daxuyaniyê HPG ji we re bixwînim. Hem agirbest heye, hem PKK xwe fesih kiriye, hem çek datîne, hem pêvajo pêş dikeve û artêşa Tirkiye jî rojekî nasekine. Êriş li ser êrişan pêk dîne. Dikeve tûnelên gerîlla. Navenda ragihandin û çapemeniyê ya HPG di derbarê êrişên artêşa Tirkiye dagirker de di navbera yekê adarê heta tîrmehê daxuyaniyekê daye weke bîlanço li gel agirbesta PKK li gel biryara rawestandina têkoşîna çekdarî êrişên artêşa Tirkiye dagirker yên li ser gerîla didomin hêzên me dibêje ji yekê adarê heta yekê tîrmehê heta ku êrişekî bi armanca îmhayê nehate kirin, tu çalakî nehate kirin, em zanin tenê du çalakiyên mecbûrî hatin kirin. 24-26 Hezîranê em ji bîr nakin gelekî bi bandor bûn. Dibêje dron îha sîha hîn jî li ser eyaletên herêmên parastinê yên medyayê dîgerin weke ku me beriya niha jî diyar kir her kareyekî kevşê yani her karekî keşfê êrişeke ji ber ku karekî ji bo amedekariya êrişê ye li herêma Şehîd Delîl li Rojavayê Zapê Metîna Xakurkê karê ji bo çêkirina rêyên eskerî karê ji bo çêkirina baregehên ji bo dagirkeriyê didome di serî de tûnela me ya li qada berxwedanê a Dergelê li herêma Metînayê êrişên îmhayê yên li ser tûnel û çeperên hêzê me didomin. Li hember tûnela me ya Şehîd Xemgîn ya li Dergelê 4 caran bi teqemeniyên xurt, 4 caran bi gazên kîmyewî, 5 caran jî bi kepçe, sondajan êriş hate kirin. Hevalên me, hevrên me bi teknîkî bersivdan wan êrişên ku bi ser me ve anîn bê tesîr kirin. Li ser herêmên Zapê Metîna Xakurkê jî garê jî gelekî topçekên giran hatine bikaranîn. Wekî din binêrin. Di navbera 27 Hezîranê heta 13 Tîrmehê 2243 caran bombe hatiye barandin li ser herêmê. Yani nake çend roj 15 rojan. Di nava 15 rojan de 2243 caran. Vaya skandal e, vaya felaket e. Dewletekî wisa hov wehşî tûnel dünyaya. Îje dewere bawer bike bi samîmiyeta wan însanan. Hêzên gerîla çi dibêjin û zanin? Mesela dibê tişta herî zêde zorê me diçe ne êrişê wan e. Bangê wan ê teslîmiyetê ye, biçûkxistina gerîla ye. Dibêje hêzên dagirker artêşa Tirkiye banga teslîmiyetê li hêzên me dikin. Hêzên me yên li Zapê, Metînayê. Ev bang aliyê şerê psikolojîk ê êrişên dagirkeriyê ye heta niha tim dewam kiriye. Hewdaneke bêkêr e elbet lêbelê divê were zanîn bangên teslîmiyetê li hember gerîlayên azadiyê yên Kurdistanê hewdaneke giran a tevdanê ye. Heqaretekî giran e. Gelekî zor me diçe dibêje hêzên gerîla. Yani em êrişê wan dikarin ragirin ama bangê wan ê teslîmiyetê em nikarin ragirin. Ev jî gurûra gerîla nîşanê me dide. Di rewşekî wisa da wekî din bîlanço heye ama îcab nake ji we re bixwînim. Ji xwe heval dikarin di ajansa de bibînin bixwînin ama me xwestem banga hêzên gerîla ji we re ragînin. Niha ev meseleya muzîkê hevano li Stenbolê bi îdaya ku muzîka Kurdî guhdar kirine di navbera polîs û malbatekî Kurdî de pêşî nîqaşekî devkî çêbibû. Yani dengî muzîkê kêm bikin, malbat gotiye na em ji xwe re muzîka xwe guhdar dikin.
Paşê jî piştî nîqaşê deh kes bi derban hatine desteserkirin zarokekî jî di zikê dayîka xwe de jiyana xwe ji dest daye. Nûçe bi vî şiklî ama em hîn jî nizanin jiyana xwe ji dest daye nedaye. Yani ew deh kesên ferdên malbatê hatine lêdan û paşê hatine binçavkirin ew birine Qereqolê. Jinekê ducanî heye di nava wan de. Şaxa Stenbolê Komeleya Hukûqnasên ji bo azadiyê û heyde jê re dibêjin. Vîdeoya devkirinê belav kir. Me doh bûra parvekir îro naxwazim dîsa wê bêrometiyê nîşanê milletê xwe bidim. Dema malbatekî ji seyarê ji Seyranê vedgeriya hinek polîsên dewleta Tirkiye belkî jî ne pêwirdar bûn jî yani ne wezîfedar bûn jî ha wisa ye. Ji ber ku di otomobîla wan de muzîka bi Kurdî vekirîbû xwastiye dîmenê wan bigirin û wan jî îtiraz kiriye. Polîsan îşkence li wan kiriye ew desteser kirine. Polîsên ne wezîfedar bûne ha û polîsan xwastiye dîmenê malbata Kurd bikişîne. Malbatê îtiraz kiriye, rind kiriye tabii ki. û li wê derê pevçûn derketiye. Yani münaqeşe çêbiye pêşî paşê jî polîsan êrişê wan kiriye. Deh endamên aynî malbatê hatin desteserkirin, yek ji wan zarok, yek jî jinekê ducanî ye. Wekî din nûçeyek heye hemen nûket ajansan ez ji we re bixwînim ew jî daxuyaniya Serokê Îranê Pizîşkiyan e. Serokkomarê Îranê Mesûd Pizîşkiyan ragihand ku divê pencereya dîplomasiyê vekirî be ji bo çareserkirina pirsgirêkan ew ê rêya aştiyê bidin berxwe. Serokkomarê Îranê Mesûd Pizîşkiyan doh li ser tora civakî ya Xê di derbarê rewşa Îranê de peyamekî belav kir got ji bo vekirina asoyên nû divê em bi çavekî rehnegir li siber rojê binêrin. Tiştî ku me ber bi paşerojeke baştir vedibe ji nû ve avakirina hêviyê amadebûna ji bo fêrbûnê, guherîn, avakirina rêyeke nû ya bilhevkirinê ye, hevsoziyê ye û şaraziyê ye. Pizîşkiyan teqezî li ser girtina rêya dîplomasî û aştiyê kir. Çi got em hîn di wê baweriyê de ne ku pencereya dîplomasiyê vekirî ye, em ê rêya aştiyê bidin berxwe. Ev mihîm e. Ez tenê rica dikim ji we bibin abone vê kanalê bi pêş bixin di demên pêşme de plan û projeyê me di mesela ragihandinê de wê berfirehtir bin. Îro min li ser Twitter'a xwe tiştek parve kir. Ka ez Twitter'a xwe jî nîşanê vedim. Du min behsa Twitter'a xwe kir gelek heval çûne bûne abone. Ev baş e. Yani hûn Twitter'a min jî bişopînin baş dibe. Min li ser Twitterê îro ewek parve kir. Kanala xwe kanala min ne kanala moderatör e. Moderatör Bedran Dere dinivîsîne canan tê vê derê bi kurmanciyekî şaş. We got erê. İjar me xwest em bixin faaliyetê binêre li vê derê ne? Ev kanala me ye yedek. Wekî yedek Bedran Dere moderatör. Eger hûn biçin ser rûpela Bedran Dere a Facebookê yan jî ya X'ê li Facebook li wê derê jî me rû dikare bibe abone. Facebook. İja hû di vê kanalê de eger hevalên me bibin abone wekî yedek bibîne sibê du sibê em nizanin dibe ku kanala me were astengkirin dibe ku bibe hedefa êrişan heyf e. Me rû qet nebe kanalekî mirovan ê yedek hebe amade xwedî abone me rû bikaribe weşana xwe wê derê de bidomîne. Ême em Kurd in gelek dijmin ême hene. Weşanê me dikarin werin astengkirin sibê du sibê li Tirkiye jî li derve jî me rû nizanin. Ama kanalekî wisa amade hebe baş dibe. Ji vira ve ji niha ve ji we re spas dikim. Navê wî Bedran Dere moderatör e navê wê kanalê. Êdî hûn zanin maye ser wîcdana we yedek hebe baş dibe. Niha pir pêdivî pê tune tenê min vîdeoyekî parve kirî ew jî hevpeyvîna min ya kanal heşt re. Kanal heşt xweş derbas bu hevpeyvîna me. Baş e. Ez xatir ji we dixwazim tiştekî acîl tinebe ez dîsal peyamê we binêrim herî binî tiştekî kî Tirkî dinivîse ji xwe re kurmancî binivîsînin bikin adet em carna ez wisa nivîsa tînim ser ekranê em bi hev re bixwînin xwendina me jî bi hev re pêş dikeve xweş e yani. Heqeten heval rast dibêjin Tirkî bes e ya. Bes e em westiyan yani.
Bihêviya rojên xweş azad dem baş.